Bi miqatbûna Saziya Dem ya Çand û Ragihandinê, xoleke ragihandinê hat vekirin li bajarê Kobanê di rêka weşandina zindî de bi alîkariya semînervan Sêrwan Hecberko, Fadil Mihemed û wêjevan Can Dost. Vê xolê sê rojan berdewam kir bi navnîşana Rola ragihandinê di şoreşên aştiyane de. Tiştekî pir yanî pir muhim e û pir girîng e li Kobanê çêdibe. Di vê zewrê de yanî caran werşatê îlamî li Kobanê çênebûn wela ti neşatê îlamî li Kobanê çênebû illa di vê sewrê de û di vê salê talî de wa çend mehê talî de. Tiştekî pirî muhim e çi re? Lê berî gişkî yanî cîlek derdikeve. Cîlekî pirî muhim derkeve edad ne mezin اهتمام dikine bi îlam, bi îlam jî lugat el asr e yanî. Di semînera ku Fadil Mihemed pêşkeşkirî de axift li ser armancên ragihandinê yên erênî û rola wê di hişyarkirina cemawer de û hîn bêhtir. Karê wê ji bo azadiyê, wekheviyê û rûmetkirina zagonan û girîngiya serbixweyiya alavên ragihandinê û li ser felsefa Gandî axift û got çar bendên wê hene û bi dawiyê kir birêz Fadil gotina xwe bi girîngiya çekdariya rojnamevan ku gerekî karê wî be. أظن دائما بأبسط الوسائل بالإمكانيات المتاحة فكري دربا هندرگینن فكري هندر دربا ظروف صعبة ملت نكون هري دربا خبرة بتدريب ب نعم بفا إمكانياتي هون بالنسبة مدام خوازن فكري ممستعمل دربا كاري وان وخندنا وان و گشکی بهندرگینن. Semînera duduya pêşkeş bû ji aliyê wêjevan Can Dost tê de axift li ser girîngiya saziyên sivîl û ragihandinê di dema cengê de û axift li ser astengiyên ku li pêş wa saziyan û komalan disekine û çend ramanên sana pêşkeş kirin. Semînera sisiya hat pêşkeşkirin ji aliyê Sêrwan Hecberko bi navnîşana rola ragihandinê bi belavkirina çanda aştî de. Û axift li ser cudetiya di navbera ragihandina aştiyana û ragihandina kînî û got, Tiştî gerekî kesî rojnamevan re ew jî serbixweyiya wî ye. Hêjayê ku em bêjin ku ev xola bi alîkariya Navenda Sûrî ya Alîkariya Herêmên Kurdî, SCCCK, Cîhan Elî, Bernama Ark.